Hey Figaro لهیویا me bisekine. Tamam, براستی بهنامه Ev گرسیگنو. hekmine, ev çetir dikarim birevin. Figaro! Ev li ku ye Bernard? Figaro. Oh, ev li ver pir bilinde. Ez ê derkevim jorê ew wî bînim. Ew çi ye kurik? Ez ji bi dera tên wî çi dîtiye? Hey, hevallo onlu çi dinerin? Ev li jor, li bir evle ye. Me demeke dirêj danskirina wê sêr kir. Her wek xewnek bû em tê de bûn. Hûn dizanin kanîkî te çi got? Wê got ku dibe ku ew baniya piramîdan be. Bernard, taqa çîrokên derbarê wî dîwarê penî de nebîstiye. Çi çîrok Maria? Min jî nebîstiye. Ji kerema xwe ji me re bêje. Bana Esteliya reben. Estelia? Ere, ew çîrokekî xemgîn e. Zemanekî dirêj, pir dirêj berê welatek hebû. Ku her derên wî bi zêran diçûrisî. Li wî welatî prenseseke bi navê Esteliya dijiya. Dilê wî ket kurikekî ku ev fermandar bû. Bava wî kral ev sirginî welatekî dûr kir û wan êdî qet hevdî nedîtin. Prenses ew qas zêde dişikestî bibû ku wê di demê nêzik de xwe avêt nav avê û xwexanî qand. Di dawiyê de qiraltî ji navê rabû. Heta îro ew wek nepend dimîne. Welatekî hemû bi zêran dagirtî ha? Mirov nikare bawer ke. Ew tenê çîroka Bernard bawer neke. Hey! Hadi bula herkes hoş bıkavete. Evdar ve daynavir de evli ve ali be. Carlos, Merhaba Diego. hûn li vir çi dikin Don Carlos? Oo ev ciyaki pır kaşe de ev bebe çevlik amın yanu Diego. Min bu buhayeki erzan ev kırıtı düzani. Tu yê wê hemû hin neweşînî me wisa. Ew di zemanekî de qiraltiya zêran bûye. Ve derbar evi çüreke de her tiş bir istiya. Ez bixu vek ve jvek pey veki ji baver nakim. Leheka em rastî hinek zêran bên em ê bi temamî. Mirza Carlos, me tiştek dît. Te bixwe û bibînî dê baştir bibe, ev zeh balkêş Destê xwe nedî. Ez ê an hatêm ha. Ji bîr neke ku we çi peyda kiriya min e. Ev ji min ve wek gevrek rêzê dixuye. Are, li hûn ji van tîp şiklin balkêşine çi dibêjin? Erê ev pirrinîn qiralekî dikare bû yên ji wana çêtir çê bikira. Tu çawa aniha dixwazî ew wisa rind nabin. Mirovên ku bi sedan sal berê jiyane ew ji wan mane. Dixwazî bêjî mirovên qiraltiya kevn? Erê, O Diego em hêvî dikin ku mirovên vê demê kevin li dixwînek ava zêr jî îştibûn. Divê ku hûn ji vir herin. Ew prenses e. Hey ez nizanim tu kî lê tu hatî ser erdê min. Tu li ser erdê min î, ev araziyê min e. Divê ku hûn zû ji vir herin. Hûn hatin îşyarkirin. Evet. Ne naxe patron, ev zarokekî dînike guh nedê. Tamam tu bi mafî. Hey qîzika biçûk çekê xidane tu baverî ku tu yekî bêşînî ez baver dikim tu yekî wisa nînî. Ya! Bilaya kalkariya min bike. hey Sidîqan ji kerema xwe re wê kirê deyne. Esteliya bisekine. Estelia? Êdî ev erd neyeme ya. Hey patron, Mirza Carlos. Aniha tu Mêrîko. Ji min re bêje ka ev hemû çi ne? Bela, ji ber tevgera wê ele em ber ve wê bibexşînin ez benî. Destur bidin ez ji we re bêjim. Bawerkirina wê pir zehmet e. Navê qîzikê Esteliya ya. Ew ya davî ji nifşa qiralî ye. Yê ku bi qirman sala berê jiyaye. Erê ji wê bawer neke patron. Ya davî jî resta wê qiralê. Ew ji tîpan fêm dike. Çet tu çi dibêjî? Ew nivîs. Ew dizanê ku watê wa tîpan çi ye. Erê dê ev balkêş be. Ey Estelia tu dikarî van tîpan ji min re wergerînî? Dibe ku ev bêjin ka bav û kalê te zêr lê ku veşartine. Li başûrê kana pîroz.
dibin peykera maska şervan de û bazina zêr. Tamam, îdev çi dibêje? Ez êdî nikarim bixwînim, tîp me hûbûne. Erê te têra me xwand. Heke ez tenê bazinekî zêr maskekê pêda bikim wê demê ez ê bibe mirovekî bextiyar. Hey, bila yek vê nivîsê bibe mala min. Ez dixwazim vê nîşanî jina xwe bidim. Estelya pir bedeve. Ez difikirim ku dibe ew prenseseke rastî ne Diego. Tu çi difikirî Marian? Ewek çîrokeke periyane. Belkî ez jî prensesekim. Tenê yek ji nesla malbata qiral ya dawiyê. Hûn çi dibêjin? Ew qehwe min ji bo we kelandibû pir germ e? Ev nivîs ji ciyê ku tu behs kiribaniye Carlos? Rast em mirovekî kal û qîzikeka civan li vir hebûn. Vî qîzikê li ser nivîsê terîfek kir ku got tam li vê derê xezîna zêr heye. Carlos! Ez hêvî dikim ku tu bi min tinazê xwe nakî. Na, elbet nayara min. Min tiştek nekir tu dizanî ku ez henekan Divê dikim. ku tu derbarê wan tiştan da henekan nekî. Hekî kesekî din vê bibihîse li bajir de herkes bi te bikene. Xwezika ez bi te re qet nezewiciyama. Negirî delala min negirî. Dayê, Doktor Porîn li vir e. Gerek e ku hûn wê nivîsa kev nîşanî wê bidin. Merhaba Carlos. Ez li ser wan pêmayiyên kevin lêkolîn dikim û heke ji bo we pirsgirêk tune bez dixwazim lê binerim. Erê na mehsûr tune tenê min jî kêfa xwe ranîbû. Ez texmîn nakim ku tiştekî hêje ji bo serxebat bikin Doktor Pound. Ji kerema xwe re bi kesî re behsê wê neke Doktor Brown. Heke hîn bibin dê mirov bi me bikenin. Ez bese Carolina. Nuwaze ye, ev bihadar e. Ev bi temamî tê çi manayî? Nivîs ji dema qiralê kevin vemaye. Ez jî bawerim. Ez tîpan nas dikim lê ez ji we re nikarim maneya wan bibêjim. Aniha kesekî ku vî zimanî bizane tin ne ye. Pêkavê rast e. Li başûrê kana pîroz dibin peykera maskeya şervan de û bazina zêr. Li başûrê kana pîroz dibin peykara maskeyê şervan da û bazina zêr. Li maske û bazinê biger. Pir baldar bin. Hûn ê bi amûratên xwe zerar bidin xezîneyê. Hadê! Erê me peyda kirin li vê binêre. tiştek bîstiye. We derbarê Carlos te tiştek bîstiye. Na, bêje. Di wan pêmayiyan da pir tiştîtiye. Dibê ku hêjî peyda bibin. Em jî li hinek cihan bikolin û hinek zêrên din peyda bikin. Em nivîsê bibin ba qîzikê û bila ew ji me re bibêje ka zêr li ku ye. Hêsan Erê, em bikevin tevgerê ji xwe re hinek zêr bibînin. Hadi em hoş be. Nayê bîrama ku min wek wê taştê xariye. Min hinek jî hêk anî yarê min ji bo ku pir enerjî bide te. Heke ez hinek jî bixwim ez ê biteqim. Di ser da jî divê ku ez vê demekî nêzik da li ser kar bim. Carlos, ez pir ji te hez dikim. Katerîna şineka çawa ye kava ku hîn bû perê min hevê dîsa jî min hez kir. Ez ê vê dikim ku dikêm nebe. Mirza Carlos, su were vir. Çi dibe? Ew nakîne. Me nikaribem van bide sekinandin ez benî. Hûn difikirin çi dikin? Hûn li ser erdê min in. Ev ne araziyê te ye. Ev yê her kesî ye. Valiyê giştî îlan kiriye ku ev araziyê hemû xelkê ye. Ji bo vî mafê me heye ku em li virin. Ku nev dilê te be tu dikarî biçî pêre baxivî. Ez bawer nakim. Li vir nivîseke din heye ku li ser tîpên balkêş hene. Ez mitale dikim ku yê ew ji min re bêje ka kaniya zêran li ku ye. Min jî yeke din. Mirza Carlos. Tu boşî? Ev zêrên min in. Ev zêrê min dibin. Çi? Deh perên zêr? Erê tu dixwazî ku bidî? Baş e, deh perên zêr ez bidim. Yê peyxama te sibe amade bibe. Erê? He? Baş e, em sibê ev du dibînin. Helbet. û yê dûr e.
Ez westiyam. Ez li benda te nemam. Ez hevî dikim pereyê tu ji min re deyindarî te anîye kalo. Mitala neke min pereyên te anîn. û ev ya dawiye ya. Êdî pêdiviya min pê nema. Hey, bisekinin! Bila herkes debil dest ji vê derê derkeve. Min fam nekir. Em li ser erdê artêşê nakolin. Artêşê biryar da yê ku hûn zû ji vir derkevin. Ev ne edelet e? Ji me re gotin ku ev ardiya gelemper e. Başa ji milê din fermandar Raymond biryar daye. Destûr tune ku hûn ji vê derê tiştek bibin. Hega hûn ji vê derê neçûn lî werin girtin. Ev diçine otelê. Ez hêvî dikim ku problem tune ye. İstelya. Bilezîne û xwe li ev bide. Divê ku em demildest ji vir biçin. Berî ku tarîtê bikeve em ê li San Pedroyê bin. Em ê carekê din nikaribin bên vî bajarê. Ne wisa ba pîro? Kevşe ku heya 10 salên din na. Lê ez bawerim ku tu êvan nebaşiya hemûyan ji bîr bikî. Lê tu ji bo pêmayiyan mitala neke newsa binêre. Tu xema nexe. Ev alî dûr bi çîrokan tu jiye. Heyan bigîjine malê tu kes tu gumanan ji me neke. Niha bilezîn em zû ji vir arin. Hûn her du jî girtîne. Ma çi kiriye Serpil? Hey vegere, tu şaşiya kamazın dike Serpil. Em bêguneh, tu me dibîzî em bêgunahın. Ez dixwazim giliya xwe jûr re bikim. Bes e, li vir qiryavîrê nekin. Ew vegeriya, ez ji te dixwazim ku tu bêhêlî emerin mala xwe. Serpil, divê ku şaşiyeke be. Tu min serbest bêhêlî ez ê serê li edaletê nedim. Xwe ker bike. Komandar Raymond dixwaze ku te bibîne. Zef balkêşe. Erê fermandar. Bi durustî bersîva min bide. Ev heqîqî ne? Mîsoger ez benî. Ji xwe mirovekî maskek û bazinekê dîtiye. Ew dibe delîlek û pêdiviya te peye. Neviya me bi rastî ji nifşa wê qiralê demakevne. Ji tîb û nivîsên wê demê fêm dike. Ez hêvîdarim ku derev nakî. Heke ev rast bin em ê zêdetir zêr peyda bikin. Heke em bikaribin fem bikin ka ev nivîs çi dibêjin. Wê demê em bizanibin ka tu rastiyê dibêjî an na. Ez söz didim ku ez rastiyê dibêjim ez benî. Hê pir zêr û xezîne hene ku bên peyda kirin. Serpel Gabriel, ez ji te dixwazim ku tu aniha vî kalî bibî ba pêmayiyan ku alîkarî bike. Tamam ez benî. û zêrên ku ev bibîne yên artêşê ne. Me li wî dewerê lêkolînek pêkanê û me tu tişt li vir peyda nekire ez benî. Dibe ku ev ji bo ku girtîgehê derkeve derew dike. Lê ji bo çi ew ê ji me re derew bike? Ev dizane kadê çi bibe gava ku em zêr peyda nekin. Em bi bîra wî bixin kadê davê de çi be? Ez benî ew de heta hetayê di girtîgehê de bimîne an jî bin bir nebê ceza kirin. Ez ê qîzikê li vir bigirim heya hûn vegerin. Hey, xwe ker bike, tamam. Çi şevekî xweş e. Çi qas zeh stêrkene. Bi vî alî ve. Bisekine mervê kal. Em diçin wî cihê ku di nivîsê de hatiye nîşandan. Elbet. Rojavaya kana pîroz li bin peykerê ye. Li du bin werin. Çi kalek ye. Bu awayekî me telmayî bilez birêve diçe. Ez bi zehmetayî dikarim pê re herim. Hey, li benda me bimîne. Ev li ku ye? Li divê herin. Ew revî. Ez qet nafikirim ku ew yekê kale. Miştere got ku ev berastî ne wisa Carlos? Te me bawer nekir. Ku tu ji min bipirse ev hemû xepandin bû ji xwe wî jî me re got ka em ê xezînê li ku peyda bikin. Ev pasta pir bitame. Derdê te ew e ku tu her gav di derbarê pera da difikirî. Ji bo jiyanekê xweş hewceyî bi peren heye Lolita? Ez wek te nafikirim. Li gor min tiştek girinde ku ev çel hefte ne li bajar çêrika Prenses Estelya tê gotin. Derbarê merivê kal û Estelyayê de tiştek heye. Ji min re wisa tê ku ew rastin. Tu jî wek min difikrî Diego? Te qez Bernard, berê her tiştê doktor Pron got ku ew tîp rastin. Wan em hemû xisne cihê evdalan. Me bi xwe qet bawer nekir ku yeka wek Estelya heye.
Divê ku ez herim fermardar Raymond bimînim. Ev erazî bi pêmaviyan hîn jî yê min e. Ew qizikar rebel. Devê bişîne girtîgeha giravê. Girtîgeha giravê? Girtîgeha giravê, girtîgeha pir mezin e. Min qet nebîstiye ku kesek ji wir vegeriye. Çi? Ew qizike sare sebebê bin. Oh no. Derbarê xelkên Santas koyde. Te tiştek bihîstiye. Erê, kalekî ji bo xezineyê ew xapandine. Hemû bajarê çûne pêmayiyên peyda bikin. Erê, ji bo wê qîzikara ben jî eybeke. Erê, wê bişînin girtîxaneya giravê, lê kola jî xwe filitandiye û niha wek têrekî azad Ew needalet e. Yekû divê ceza bixwe ew e. Erê, tu rast dibêjî. Erê, rast e. Ji kerema xwe re Diego, divê ku em alîkariya Estelyayê bikin. Piştî serê sibêyê ew ê êdî biçe. Wê heq nekiriye ku biçe girtîxaneyê. Loma ew ne tawanbar e. Rast e, ew tawanbar nîne. Ez ê herim û wê xelas bikim lê divê ku ez tenê herim. Li her derê muhafizên artêş hene. Qet nabe. Ev peyvûreke rizgarkirine ya giring e û tu tenê alîkarê zoreyê biçûkî. Ji bo alîkariya Estelyayê ez her tiştî dikim. Tamam Bernard, o xemgînim. Min ê bigota zoroy biçûk. Em herin û wê xelas bikin. Nêzîkê min bisekine Bernard. Em herin. Hadi, em hatine ku ji vir derkevin. Em herin Estelya. Spas dikim. Bisekinin. Min te girt zoro. Tu girtî. Wan bisekinin. Hadi, devam et tune komunda bikin. Bisekinin. Tu vê bihêle hêviya min ve zoroyê biçûk. Tu Estelya û merivê kal derxer derve. Tu wê bike. Em herin. Oh! Vî alî ve. Me qedan serpel. Em demildest wî bişînin girtîgehê. Tamam ezbenî. Her vî derî. Oh, baş e. Li vê binêre. Ev çekin. Em dikarin bi vê qutiyê hemû artêşê me û bikin zûr wê biçûk. Ez li hêviya te bûm zoro. Tamam, ez divirim. Becerê tu ê ser nekevî. Ev çêtir bû? Zoro, tu selhirderekê çêtir şer dike ez te fêm dikim. Ez tenê ji bo adalet û azadiyê şer dikim. Tu vê dizanî cêkil. Ez jî ji bo edaletê bendîşeme Zoro. Rastî? Hey, rastî min ji vê hez kir. Baldar be. Em herin Zoro. Nalet be. Zû bikin merivno zû. Tu miroveke baaqilî Zoro. Lê ez ê rojekê te bigirim. Deya min 5 sal berê mir û ez bi xwe tenê mam. Bîra min tê ku deya min ji min re behsa qiraltiya Kevin û Estelyayê dikir.
Ev çirokekî xweş bû. Gava ku ê got ku ez ya dawiyê ji nesla kralê kevnim ji nişka vede, ew rêya dirêj ku ez tê re borî bûm ji min re êyan bû. Ez her gav fikirî bûm ku ez aîdî zemanekî cuda me. Hûn fêm dikin? Gava ku ez hatim vir, van pêmayiyan min xwe wek di mala xwe de hîs kir. Ez fikirîm ku ew germayî, bahozdar û hemû tiştên wê derê ji min re nas bûn. Kî dizane? Dibe ku ez di wê dema borî de bi rastî jî Prenses Estelia bûme. Diego! Em dikarin herin malê Diego, ez birçî me. Erê, helbet Bernard.